Bînerên me komên çekdar yên girêdayî hikûmeta veguhêza Sûriyê bi çekên giran û balafirên bêmirov stasyona avê ya El Cenîna a Dêra Zorê kirine hedef di encamê de sivîl bûne qurban. Qesedê piştrast kir ku ev komên çekdar hewl didin bi êrîşên li ser herêmên Dêra Zor, Dêr Hafir, Bendava Tişîn û Til Temirê hêzê wan îstîfzaz bikin. Qesedê ev êrîş wekî binpêkirina peymana dehê Adarê bi nav kir û pabendbûna xwe ya ji bo parastina aramiyê piştrast kir û ji bo girtina hemû tedbîrên pêwîst ji bo parastina herêmê û niştecihên wê teqez kir. طبعا استهدفتهم حكومة دمشق راحت ضحيتها عساكر وراح من الأهالي زادين ضحيتها وضربوا البنية التحتية، يعني تعتبر ضاربين محطة المياه، فهمتي علي؟